Bajarên hemû Kurdistanê xweşik û dewlemend e. Lê Mêrdîn yek ji wan bajaran e ku di her gava ku dabêjin de rastê pir çandî, pir bawerî û pir rengiyekê tên. Îro em vê bajarê qedîm û dîrokî li Mêrdînê ne. Mêrdîn bajarekî sereke ya Bakurê Kurdistanê ye. Bi mîmarî, hemarengiya nîjadan, dîrok û bi nirxê xwe pêş çavan bajarekî efsûnî ye ku tu divê qey dem ango zeman lê rawestiyaye. Bajarê ku herî zêde beyna dîrokê jê tê ev bajar e. Lê Mêrdînê zivistanê hişk dibore. Havîna jî bi germayekê sehrayî tê jîn. Kela li ser girê ku nihalê navenda Mêrdînê ye, li dora wê bi demê re bajar hatiye avakirin. Di zimanê Sêgelan de li gorî Qisetê navê Mêrdînê ji gotina Mara ku tê wateya pîroz tê. Her daim Mêrdîn pir mühim bûye. Ev bajar jî mesela pişta xwe kutaye, ev ciyayî jî zaten hûn dibînin ji qelê de dest pê dike. Qele jî gora kolanê arkeolojîk me lê çî kirin? Ew kolanê arkeolojîk malzemeyê paleolîtîk ye, yani ew ê gemiqal kir heta 15,000 sala heta Artukluya Osmanliyan çîkeyî vê derê malzeme hene, malzeme arkeolojîk hene. Ji ber wî havî ew gele niha ji Mêrdîn ji wê derê dest pê kirî, ji wê derê dest pê kirî dûra bajar mezin bûye. Ji xwe bawer bikin Mêrdîn niha jî yani çîka xwe sosyal yapên xwe jî ji ew dönemas tên mesela aşîretin, çîkin bişîn sala 16 de 17 de sed sala 16 17 de li vê derê çîk bûne, yani önema wî zêde bûye ji alî aşîretan. Naş ew çağa beylik tên vê derê, bek tên vê derê, axa tên vê derê. Heta Cumhuriyetê ev çîk dewam dike, dîrokiya Mêrdîn dewam dike. Li belê çîk dibî, yani insan mesela gelek jê nizanin dixwazin ge dîrokiya wan ji bîr bivî. Misal eşwer bibêjin çîkeyî işte sala sed sala 19 de ji jê wê de heta 1915 قتیام ارمنیال ویدری چه بیشوه حافظا کی پر مزین شویدری دره گوش دکش ویدری yani ew çîk gelek qonaqê nihal nav Mêrdîn hene, qonaq qesrên giş ê Ermeniyan e, giş ê Sûriyaniyan e, ama ji sedîn û giş ê çîkan e, ê Ermeniyan e, ev begê Mêrdîn gevê çîkvanê gel pêş tên, însanê gel pêş tên gelek ê niha Mêrdîn ji wek ew çaxa van destdadînî ser vana. Mêrdînê de yekem navnîşana me medreseya Qasîmiyê ye. Medrese bi nexş û mîmariya xwe bal dikişîne ser xwe. Gera xuya Mêrdînê em ji medreseya Qasîmiyê din dest pê kirin ji ber ku geleke nêzî navenda Mêrdînê ji bo vê jî cihê Serdaniyê ji bo biyaniyan ciheke taybet e ev de. Medreseya Qasîmiyê geleke ciheke dîrokî û geleke ciheke kevne. Serdama hükümdariya Aqoyan de hatiye çekirin û nêzîkî 7000 salê temaşevan hêja hê jî li ser piyaye û hê jî xwezaya xwe di parêze ev medreseya dîrokî. Dema ku hûn dikevin hundir eywaneke bi vî rengî ewsa mezin ve pêşwazî dike. Di orta eywanê de hewzeke bi vî rengî heye û av ji wê de re diherike û tê. Ji bo vê demê ciheke geleke pîroz û dîrokî ye. Ji xwe me got dîroka wê jî nêzîkî 7000 sal e û hê jî li ser piyaye hê jî hebûna xwe diparêze. Taybetiyên vê medrese geleke zêde ye. Van xwebeyên ku dibînin yek bi yek hatiye çêkirin, di wê serdemê de cihê îlim û îbadetê bû. Ev medrese cihê îlim û îrfanê ye ji bo wê jî van eywan hatiye veqetandin. Di van odeyan de ders didan xwendekaran di wê demê de. Xwendekarên diketin hundir serê xwe datînin û dikevin hundir ji ber wê jî deriyê wan metroyek hatiye çêkirin. Li gorî agahiyan ev nîşan dide ku ji bo xwendekar dema ku dest perwerdehiyê bikin
جبو رزدار بن لهم بر ماموسته خو به حرمت بن اف دری بو هم مترو اکاتیه چکرین و دم خواندکار دکه بنندور سری خداتینو دکه بنندور تشت خودی واته‌ای که نه همی بسا تشت که کوب بود واته‌ای که گرینگن بساوی بکن. اف آوا کومل پاش مدبینن و ده حرکتی گله واته‌ای. لگوری افسانه یا کو آنگو گوته گوتن افتشته. جه کو آف جته و درد که و جدایک بونه نشان داده. دو ستون هیله هم بروی اج دیو باوی و او آوا کو جته جدایک بونه کسی که آنگو مرو که نشان داده. او آوا کول دکه خواری و دکه جه که پچوک جی دما پتکتیایی دم ببک بناوی نشان داده. دما کو آف ده حرکه و تی جه که اوصاف وکری و فرد نشان داده جی او جوانتی کسی که نشان داده. دما کو آف ده حرکه تی وجودی بینن دکه قانون لکه بچوک و تنگ او جی دما اختیاری نشان داده و دویجه امروف ده اختیاری خود دکه وی روشی و حالی. دوی قناة تنگ آف ده حرکه او تی دکه ایوانه که مزن ایوانه که فره و ده حرکه تی وی داره او جی دما محشر نشان ده آنگو تی واتیا مرنی لبه مدرسه ده وقت ده گل خواندکار دواره بجشکی و علمی ده هاتیه گهاندن و هیجی شو پاوان هیه مدرسه به میماریه که ماتمایی هاتیه چکرن جبر به درکتنا روژره و حتی که روژ بچه آوا همو پول مدرسه تاو دگره اوجی زانستیه که و میماریه که هیبت خوازه باجار کو بهنا دیروکه جناف کولان ویته و بهنا جانه که هفپار آول و گلنج دایه جعالی خلک بیانی و گلک بارکشه براستی جی به گریانا روژه که او دو روژا نایدیتن جخو هندما بکمن کولان مردینه که بکویر کرسی هاتیه چکرن هونه نخوازن جنابان کولانان در بکوین باجار بخوازن ناس بکن دوی موسیقی خود دینن و کچه به کچه کولان به کولان بگرن و ناس بکن به باجار مجوا کر موسیقی خودانی ام کتن به کچه و کولان تنگ یم میردنی او گاف به گاف دگرن راستم لو گلک دوسته لی دوی بوستان لی باجارک بناسیم تشکر برنگی لی باجار دو کو جیرانی و یک ارمنی به جیرانی و یک سوریانی به جیرانی و یک کرد و عرب به به هفرا تجین و باجار وان همو چاندو و پردولمندی و باجار خوش ودراته همو کس لودرا به هفرا تجی و درام آشتی و آرامی دتجی گرامی امیردینه بردام دیگه جبوه کوچه به کوچه کولان به کولان ام دیگرن باجار دیروکی
Dema ku hûn divê bajarê dîrokî de geriyan di kuçewînê teng de hûnê feq bikin ku divan malan de deriyê gelekê kevn hene û taybetî van deriyan e. Çima ev derê gelo? Di serdema ku van malan hatine avakirin de deriyê bi vî rengî hatine bikaranîn lê ferqek wî heye. Du zengil li derî hatiye cihkirin. Çima du zengil? Xwediyê malê boy bizanibe ku jin hatiye ango mêr hasiye mêvandariya wan ji van zengila feq dike. Çav feq dike? Dema ku jin bê vê dengê zerar lê dide, dema ku mêr bê ev dengê tîz û qalin lê dide û malbat jî feq dike ku jin ango mêr hatiye mêvandariya wan. Malê kevniyê Mêrdînê hemû jî bi vê awayê hatiye çêkirin. Em dikarin bipêjin di her malî de van zingilan heye. Em di nava kolanên Mêrdînê de rê digirin û berê xwe didin kuçeyan. Li ser van kolanan gelek dikanên sabûnê heye. Sabûnên ku bi destan tê çêkirin hem ji bo poran hem jî ji bo tendirustiya laşan tê bikaranîn. Ev sabûnên ku îro li Mêrdînê tê çêkirin li gelek bajarên din jî tê firotin û bikaranîn. Li gorî hîna agahiyan 55 cûreyên sabûnê li Mêrdînê peyda dibe. Adım Feyzi. Navê min Feyzi ye. 13 salin bi karê nebatan ra eleqeder dibim. Beriya 3 salan me dest bi karê sabûnê kir. Me karê sabûnê ji bo Mêrdînê wek pêdiviyek dît. Li gel jê sûd bigirin û ji bo nasîna bajêr me dest bi vî karî kir. Niha di destê me de nêzî 120 cûreyên sabûnê hene. Hemû jî ji nebatên xwe hatine çêkirin. Em di gorî nexweşî û xwestekên müşteriyên xwe sabûnan difiroşin. Sabûna bi tinê em nadin her kesî. Divê pêdîwiya wî pê hebe. Ev yek ji taybetiya karê me ye. Tevî sabûnên me yên bi destan hatine çêkirinin. Rûnên cuda yên sevalan tê de nînin. Hemû xizayîne. Em herî zêde li ser vê sabûnê disekinin. Ev sabûna bi timê ya Mêrdînê ye. Piştî ku menengîç derdikeve ev dibe sabûn. Tehmeke fistiqan jî jê tê. Rûnê wê jî gelek girîng e. Kesên ku vê bi kar bînin porê wan naweşin, dibiriqin û pêşî li şikestina por digire. Her wiha ji warîsan ra baş e. Ev jî menengîça ku wek ahov tê nasîne. Ango bi tima ku nehatiye aşîkirine. Ev jî ji bo por û laşên birûn baş e. Her wiha ji bo pirandina por û sivilceyan jî hûn dikarin vê bikarbînin. Dîsa ji bo nexweşiyên romatîzmal jî derman e. Li gel me rûnê zeytûna ya xwezayî jî heye. Nebatên wekî çörek otû û defne jî di destê me de heye. Defne jî ji bo weşandin, rûnbûn û şikandina rûn bi dawî bibe bi kêftê. Dîsa ji bo selûlîtan jî bi sûd e. Ji bo nexweşiyên wekî qirêja rojê jî safrana me heye. Ew jî ji nebata xwe hatiye çêkirin. Bi kurtasî ji bo tevî nexweşiyên laş û poran em sabûnan çê dikin. Ger hûn hatin Mêrdînê û nekevin sûkên Mêrdînê û ji bo hezkiriyê xwe diyareke negirin, bêguman nabe. Mêrdîn ji ber ku li ser sînorê Sûriyê cih digire, sûk û çarşiyê mezin li vê bajarê heye û bala gelek biyaniyan jî dikişîne. Ama ku hûn Mêrdînê geriyan hûnê çarşiyên bi vî rengî dîrokî jî bibînin. Yek ji wan jî çarşiya Sergirtî ya Mêrdînê. Çarşiyê geleke navdar e. Kesên biyanî ku ji derveyê bajar tên Mêrdînê tên li vê dera ji bo hezkiriyê xwe diyariyan digirin ji ber ku li vê çarşiyê diyariyên geleke xweş û hezkiriyê ye.
Peyvake de li vê bajarê wataya xwe dibîne. Lewra li Mêrdînê di her beşin jiyanê de hêlberineke bikedeke giranbuha pêk tê. Hunerên destê ên li baldarî tê çêkirin, suk û kuçeyên bajar ê dîrokî rengtirîn dike. Hasan Özcan. Ez Hesen Özcan di sala 1958 da ji dayîk bûm. 58 salî me. Yek ji şeniyên herî kevnar ên Mêrdînê me. Em li vir pîşeya bavên xwe didomînin. Wekî ku hûn jî dibînin karê baqirê ji bavên me derbasî me bûye. Zarokên min jî bi min re dixebitin. Hem karê baqirê hem jî karê ku wekî hunera bin caman tê zanîn em dikin. Wekî van tabloyên ku hûn dibînin bi destê me hatine çêkirin. Ostetiya baqirê karekî sevr û pîsporî dixwaze. Divê ji zarokatiyê ve bê destpêkirin ku hîn bibin. Heke ku hûn di cihekî da şaşitiyekî bikin, ew kar bi kêr nayê. Bir hata yaparsan o parçaya yani tabii çare olmaz. Onu ezip hurdaya atarsın. Ji ber vê jî divê ji zarokatiyê ve hîn bibin. Çocukluktan başlayan bir sanat bu, ustalık. Yani böyle diyelim ki bir Di deh rojan an jî mehekî da nayê hîn bûn. bir iş değil bu. Sabır isteyen bir meslek. Em di baqirê da kîjan figüran bikartînin. Beriya niha tevî figür hatin bikaranîn. Hepsi kullanılırdı. Yani büyük kazanlar Me qazanên mezin çê dikirin. Niha îdî ew nayên bikaranîn. Şimdi onlar artık kullanılmıyor. İsteyeni kalmadı. Ji xwe kesên ku wan jî dixwazin îdî nîne. Bi pêşketina teknolojiyê û avabûna kargehan ve hunerên destê jî tune dibin. Sanatları da yok olmaya başlıyor. Wekî ku hûn jî dibînin ev şehmeran e. Ez ê neqşên wê bikim. Dê veguhere vî şiklî. Menû dest pê kir. Daha ilk başlangıcı. Berê jinan şehmeran li ser çeyîzên xwe neqş dikirin. Çeyizlerine işlerdi, kanaviçelere, bez üzerine. Digotin ku ji bo bextê wan xweş bibe vê yekê dikin. Bazıları da diyorlar ki onların bahtı güzel Lêbelê olsun diye. ew jî efsane û çîrokin. Tabii o da yani bir efsane. Têda ku tê dayîn di her çend berdana xwe negire jî ji bo aboriya şenê Mêrdînê çavkaneke giring e. Serdên ku tê herêmê herî zêde bi berhemên bikede deste hatiye çêkirin têkildar dibin. Zinata destan ku ji dema gelê Ermenî li vê bajarê dijiya maye hê jî li vê bajarê ye. Di kuçe û kolanên vê bajarê de hûn dikarin bi sedan dikanên hunerê destan bibînin. Ji wan yek jî hunera daxkirinê ye.
و دکولان میدینی ده گریان و نه راست هنره که کن و دیروکی و دکانه که دیروکی بین لعب در هنره داخرنه تچکرین و تجین ده هسته که هیه و هنره کونان هیجی پکتینه هسته که مگو هسته محمد سلیم ما مست هنره که گله که کونه هنره داخرنه و اونجی هیجی وی هنره پکتینن گلو اف چند سال هم وکاری دکن و طایبت مندی هنره چی؟ هم خیراتنه هم سرچاواراتنه ایماز بخوا وی بو کت سالان ها گزوی شیدکن نه سال دبی گزوی شیدکن الجم کسکی جی نعلمیمه جبر خوب از وی علمیمه از برای جی هسته کورابم بهفر یعنی بهفر دمش چند به هنر گشه بهفویش خوا یعنی از ورزانم یعنی تخاز پیکر به تخاز رس وینه به بهفوی یعنی عفتو تمام دکن. طایبت مندی به هنری چی ماموس هنر داخرنه داخرنه نزی بیشتر. شخو داخرن نگه و نواب ملی نکلی یعنی ویاجی برا تماشاوانی گویل مگودار بکن برا ویا حیوان جهبی. اویا چاندا یعنی باقانلقا وزارتا kültür bakanlığı navle kiriye. Navê vî hunerek ez dikim navê xweş Kurdî kirtiye dagkirin viya. Çi dagkirin? Dagkirin bi hesin berê hesin dixistin nav komirê germ dikirin di nexweşiyê jî lêya bikartanîn wexta ki însanê birîndar baya ya ê şîr baya ya ê gula baya dora birîna wî dag dikirin ji bo birîna wî bela nebe yani ji bo birîna wî elemên nekşînin negre adwa jî ke ez şahidê gelek hespê ê rewanê baz didin yani hespê bazdanê nigê wanî jêr ji vir wexta hesp pir nigê wan avê dikişînin avê top dikin wê avê jî ke van derê wê dişewitînin şîşê germ dişewitînin û li çermê hespê dixin yani dag dikin Asya jî ke dîsa li herema me di nav teva Kurdistanê pezê min û te ji bo tev levdû nebin paş ku hê pez me îşaret yani me tiştin hereketek lê dikir ya artı ya eksi ya se z herfê wanî yani ê malakeyî li serê di nav êgirde wê şasor dikirin li paş guhê heywen dixistin yani wexta ku bigota ya artı mizanî bo amine bigota eksi te zanî bo ateyî ha yani ev dakirin bi navê xwe bi navê xwe navê Kurdayî yani Merdîn ne îro gem bi tenê lê dijîn Merdîn ji roja rojhilata navîn de Orta Fırat û Dicle Mezopotamya Mezrabota divê heremê de ji Sumera bigire ji Gutiya bigire ji Hurriya bigire ji Meda bigire ji Persa bigire û rartiya bigire gişa li vê heremê li ser dîrokê li ser çandê li ser hunerê pêşketiyê xwe xweşik darîn li vê ortê Merdîn jî yek jî jê jwan سپاس موسسه مالکاوا کت هاتی و تبرم ساغمانیا. سپاس و سر چاورات. به تماشاوان هجا کت سریدا مگو گرم بین مردینه دوی بر خوب بدن وان کوچو کولان اندروکی و بچن وی هنرا کونار کنها جی هیچ تجین و تچکرن ببینن و شاهدی لوی هنری بکن. لگوری روایتی او قصه شهمران کودروشلاتا ناوین و کردستانی چروکاوی لمردین بوریایه. نهاجی جالی خوستین و باجاره و لتختان تندخ کرن. گاوا هونچون سردان مردینه لوی دری تمامی قصه بگرن. لی او گوتنا کود بیجه مروف شیر خاف خواریه جی قصه تا شهمرانته. جبر او گوتن حتی روجامه ایرومایه و هجیت خود پاریزه. مردنا خدیم هیچی دیگرن و گرا خدا راستشم گله که وسیان نگرا مرانه بسته نهاجی مبچن دیره که گله که کم و گله که خدیم جبو سوریانیان دیره پروتستان یا سوریانیان من وید نراز زیارت بکن برا
آواهی که دیروکینه جبو سوریانیین پروتستان آنگوجو پروتستان جهه که دیروکیه هوارک میل بدرا اجتماعی دیروکاویده هنگ آگاهی آمدن پار بکه بله مگو دیر گله که دیروکیه لمیردینی تایبتی دو وقت خود گله کاتی راوستاندن و جاردن عبادت و بویه تکاری پیچه کنه بحث دیروکای بکیش بامه بله اف دیرا 1860 و وکریه و نه اف امر وی بنایه وی آواهیه امر آواهی ام نزانن چقاسیه ل 1860 وروا وقت دیرا پروتستان بکارتینن و پروتستان نیمبری پرانی وان ارمنی بون ارمنی پروتستان ل سوریانی جه بود نافدا پشتی کو شر جهانی یکم یودیان ارمنی نمان بگیرانی یه سوریانی مان جوی بناوی دیرا پروتستان سوریانی تناسین لی اف دیرا حتی 1965 هفته وکری بو پشت 965 هفته نزدیک 5 ساله گرتی ما جبرکو کشی کی تونه بو کشی ویدری تونه بو جوی هات گرتنی وقف بردوام دکر دیر گرتی بو لی پشترا ام هاتن ور از کشی ویدری ما و ما دست به رستوراسیون کر 2015 دا رستوراسیون خلاص بو و هات وکرن اف 3 ساله هر روز وکریه هم جو عبادتی هم جو زیارتی وکریه و دیرا پروتستان د ترکیه دا یه هری کوین یکو وکری اوه یه هری کوینه و وقفه پروتستانه ترکیه گشتی ده نه ده همو ترکیه دا دیرا پروتستان هری کوین اوه هنا لی هی نوترن اف کوینه و دروجلات ناوین داجی نها یکو وکریه یه دویمینه یه هری کوین جبو جواکی پروتستان اف گرینگه و وکی دنجی گله کستین وردچن جبرکو بنابو دنگه کی انگوش کو درتین جهر دوری ترکیه دروا تین دچن بده هزاران کستین دچن د سالی دا جبو اف دیراج بو مگرینگه امجی لیورن و پروتستان نه بناو ملتکی تی گازی کرن تبلهفن از کردم لی پروتستانی سوریانی جهنه یه ارمنی جهنه یه عربی یه ترجی هنه تبلهفه پروتستانی دویم برو وک ملتکه بناو نکه مخلته کی فرنگی کرد مگو پروتستان سوریانیان لیل دیگه لک چاپ کردن به فرنگی در باس بو باش کو وکر وش م روناین که دوی وارده سپاس جبو مالاوی آگاهی ساغ مالیا بیت ما شوانی جان گرامه بردام دکه مردینه دگرن و هم برچی بون ونی چی بخون ما برسه جخوش برسه و برسه ماویدی لگوری جمرا کسین کو گوتن دبیجن خوارن تایبت ام مردینه چی نف مجبور هموجی هانی باه اف که بابا مردینه گله که نافداره اف جد وی لودرا به خوارن تایبت خوارنا پارسوین هی هندره پارسو تجربه کن و دام وجن فرنه چه دکن اف یک خوارنا نافدار یه مردینیه هر وها نانه کوب گوشت هاتیه شکرنجی لمردینه گله که بنافودنگه و تزانین و هر وها شام بörek جی لمردینه گله که ته چکرن و او جی کسی کوجده به بازار تن وان خوارنا دخون و بدل خوشش به بازار برکت گر هوش در به بازار هاتن مردینه دوی هون وان خوارن نافدار یه و بازار تام بکن خوزای مردینه یا دولمند باندور خوارن خوی هرم جد که لگلک بازار نجی وان خوارن ته چکرن دل و بازار تحمکوی جداهیه
Hûn bajarê Mêrdînê geriyan geleke hûnek westiyan û dixwazin şekerin qehweyeke çayeke vexwin biya me û werin qehweya dîbek ango qehweya Kurd ku tê bi navkirin vexwin. Ji ber ku ev qehwe ji qehweyê din geleke cudatir e. Çi ew cuda binavî? Ev qehwe bi heft heb qarişimeke wisa heft heb qehweyên cuda cuda tê levxistin û tê çêkirin. Cudatiya wî ji qehweyên din ji ev e. Tema wî ji geleke cuda û geleke xweş e. Kesên ku derveyê bajar tên Mêrdînê taybetî vê qehweyê vedixwin. Wekem dibêjin qehweya dîbek ji tê bi navkirin lê hin kes jî dibêjin qehweya Kurdan. Me jî xwest li Mêrdînê em vê qehweya taybet vexwin û were par bikin niha jî em tam bikin gelin wekî ku tê behs kirin biya wê tema wî. Rastî ji mafdarin gelekî xweş e. Agahên ku Mêrdînî dan me û dibêjin ev qehwe ji hemû derdan re derman e. Ji bo laş, rû, ciger û mejiyê mirov gelek baş e ev qehwe. Bajarê Mêrdînê li gorî hîn dîroknasan dîroka wî digêje 7000 salan temaşevanên hêja bajar li bin keleha Mêrdînê hatiye avakirin û hemû malên ku li bin kelehê hatiye avakirin berê wî bi başûr ve ye ango berê wî derketina rojê ve ye ji ber ku hemû malên Mêrdînê roj ango tav digire hundirê xwe. Her wiha taybetmendiyeke wî din jî heye wekî ku hûn dibînin hemû mal bi rengekê hatine çêkirin ev reng jî em dikarin bibêjin bi kevirên kirsê ye. Kevirê kirsê taybetmendiyeke wê heye. Ew ji ew e ku zivistanê hundir germ dike, havînê jî hundir hênik dike. Ji bo vê yekê jî hemû mal bi van keviran hatine çêkirin û hatine avakirin. Digera me ya bajar de jî bi me ra mij û duman digire bajar. Lê Mêrdîn bi her awayî xweşikiya xwe diparêze. Malên Mêrdînê ji malên Kurdistanê gelekê cudatir e. Ji ber bin keleha Mêrdînê hatiye avakirin û mal yek jî tava yekê asteng nake. Hemû bajar mij û duman girtiye lê gera me ranaweste hê jî berdewam dike. Niha jî ev medreseya Zinciriyê ya Mêrdînê ne. Li gor efsaneyan ev medrese navê xwe bi efsûneke vekirî daye. Li gorî wê yekê di serdema xwe de bajar ji ber germahiya ku li bajar tê jîn hemû mer û eqreb vê majarê belav dibe. Piştî wê yekê gel efsûneke çê dike. Li gorî wê efsûnê du zinciran bi hev vedikin, yek davêjin mizgeftan mezin hewşawî û bi minareya vedikin ya di jî tînin li vê mizgeftê ve li ser minareya qubbeya wî ve daliqînin. Piştî wê rojê şûn de navê vê medreseyê wekî medreseya Zinciriyê maye û hê jî herkes bi vê navê vê medreseyê binav dike. Bajarê ku bi taybetî bi pirçandiya xwe li Kurdistanê derdkeve pêş, bi avahiyê ku yên bi bîmariya Ermenî û Suryaniyan hatiye çêkirin jî xwe taybetiyeke cuda ye. Medreseya Zinciriyê jî yek ji wan.
programı Merdin'e gav bi gav, kuçe bi kuçe berdewam dike. Niha jî em ciyekê gelekê dîrokî û gelekê kevnin. Mizgefta ulu, ango mizgefta ulu camiye. Di ser dema xwe de hatiye çêkirin, nêzîkî 100 sal emre vê mizgeftê heye û hê jî li ser piyayê. Dema ku hatiye çêkirin, du minareyê wî hebû, lê heta roja me ya îro tenê minareyek heye, tenê minareyek maye. 16 kitabên ku di wê demê de maye û heta îro jî hê jî li ser mizgeftê cih digire. Di serdema Selçuqiyan a Xoyan de van kitabeyan maye. Hê jî ev mizgeft heye û li ser piyayê tê gotin di Anatolyayê de mizgefta herî mezin tê binavkirin. Mizgefta ulu ango mizgefta mezin ya Mêrdînê. Nayê zanîn ku ji alî kî ve hatiye çêkirin. Ji du minareyên yek jî heta roja me ya îro hê jî maye û xwe diparêze. Hûn derkevin ku derê Mêrdînê hûn dikarin ev minareya biheybet bibînin. Navenda Mêrdînê piçeke dûr dikevin û berê xwe didin bajarê antîk a Darayê. Divê hûn hineke rê bigirin bo dîtina ev bajarê antîk. Bajarê Mêrdînê ku bi dewlemendiya xwe derdkeve pêş di dîroka mirovahiyê de jî cihekê taybet û giring e. Ev bajara ku niha li paş min dibînin ew gotina me piştrast e. Bajarê antîk a Darayê bi rastî jî dîroka mirovahiyê de cihekê taybet û giring e. Dema ku mirov li vê deredinere divê qêjû ciheke din, wareke din û bajareke din. Na, em nihêj li Mêrdînê ne. Li navenda Mêrdînê piçeke dûr e ev. Nêzîkî 2 kilometre ji Mêrdînê dûr e. Lê cihekê geleke dîrokî û geleke kevne. Ev der bajarê antîk a Darayê ye. Li ser sala pêncemîn de ji alî Bizansiyan ve hatiye avakirin û 5000 salê hê jî li ser piyayê hê jî hebûna xwe didomîne. Di wê demê de hatiye avakirin rastî jî bajarekê her tişt li vê de re heye. Ji gor bigirin heta malan, heta kolanan, heta çarşî her tişt li vê de re heye. Lêcekê geleke dîrokî û kevne. Ji ber ku ji alî Bizansiyan ve hatiye avakirin hê jî li ser piyayê û ev bajarê antîk a Darayê taybet cihê Serdanê ye. Kesên biyanî ku ji dervey bajar tên ev der tên Mêrdînê taybet berê xwe didin ev der bajarê antîk a Darayê û li van deran li van kuçe û kolan dikarin bibêjin ji ber kuçe û kolan jî li vê de re heye li van dera digerin. Va odayên ku dibînin yek bi yek wekî mağareye hatiye veqetandin. Döndürê odayan de piçûçek cih jî heye. Her wiha li vê derê mezer û gor jî hene. Kesên ku jiyana xwe ji destin di wê serdemê de di van goran de tên definkirin û bi vê awayî cih ji bo wan hatiye veqetandin. Me got şopên mirovahiyê li bajarê antîk a Darayê hê jî heye û hê jî li ser piyayê. Serdemên dîrokê de Mêrdîn ji bo mirovahiyê re wargehî kiriye. Şopê peywendiyên bi dîrokê re jî îro jî hebûna xwe didomîne. Bajarê dîrokî Dara jî yek ji wan cîhan e.